De ka em xêrhatina hebûna Xwedan di nav me de bikin Dodlarno. Dostên min ji hemû aliyê cîhanê cihê ku tê belavkirin ev bernameya baweriyê em dest bi şabûneke mezin dikin ku em xizmeteke zêdetir diyar bikin û li vê dêrê ez di bang dikim û li ê ku me temaşe dikin li malê bi me re bibin yek di baweriyê de ji ber ku di vê xizmetê de a ku hûn ê dest pê bikin bi pardariya wê bê ku em pê bifikirin çiqasî hûn dûrî me ne û çiqasî rê di navbera me de heye anha em yek in di baweriyê de û di rewanî de. Destê Xwedan ew ê dirêjkirî bê û mucîzetên mezin yê çêbibin. De ka em di pirtûka Sefaniya de û beşa sisiya û ayeta nehan em bixwînin, Ji ber ku wekî bi dilekî ji Xwedan re quletiyê bikin bona hemû bangê navê Xwedan bikin, ez ê wê çaxê lêvên paqij bidim neteweyan. Ev pêxembertiya ji Ruhê Pîroz bû û piştî karê ku Xudan Îsa li ser xaçê kir, Xudan Xwedê anha bû pardar di hînkirina fêrbûnên pîroz de û jiyana mireta paqij bike. Wek ku her car ez dibêjim, ne xema ku hûn yê herî xerab bin di nav gunehkaran de, heger hûn di nav gelek Miletan de hûn ê gelekî xerab bin we gelek xerabî kiribê, di wê dema ku hûn gotina Xwedayê fêm dikin û hûn di hundirê xwe de hûn dibêjin Xwedayê min ez bawer dikim di wê demê de Xwedê yê dest bidê jiyana we û wê lêvên paqij bidê we. Û em ê çi bikin bi wan lêvan? Em ê wa bi kar bînin da ku em dest pê bikin ku bangî navê Xwedan bikin û di wê dema ku hûn pê dihesin ku Xwedan dest daye hundirê we, hûn ê bêjin erê ji Xwedan re wê werê û we paqij bike. Ji ber ku wekî bi dilekî ji Xwedan re quletiyê bikin. Wateya vê çi ye? Wateya vê ku bi eynî wî ruhî û bi eynî wî awayî a ku Xudan Îsa xizmet kir, dema ku li ser vê bi me re bû ser vê cîhanê, Îsa ne nêzîk bû, qet ne nêzîk bû ku tiştekî xerab bike. Ew axifî ji bav re wek kurekî ku bi bavê xwe re diaxifî. Ew kurê wî bû û digot bavê min û bav li bersîva wî dida. Heger tu welidî bê di malbata Xwedê de û tu bûy zarokekî de û wek di vê awayî bi vî awayî ez ê lawek bim lê Xwedê qet cudatiyê nake navbera zarokekî ku bi xwezayî welidiye ew zarokek wî tenê heye û ew Xwedan Îsa ye û zarokên wî yên din em tevin ê ku me bawer kiriye û heger te wek zarokekî wîna qebûl kiriye û hemû mafa min heye Ji ber ku hemû êgo ê Xwedan in, ê bav in, ew wî daye Îsa û Îsa daye me. Hemû yê ku ê bav, ew ê min in, Xwedan Îsa got. Di wê dema ku ez pê dihesim ku dilê min kêfxweş e, ez dikarim ku bangî navê Xwedan kin û Xwedayê werê wê jiyana min pîroz bike. Wê Xweda werê wê min şefa bike. Hemû tiştê ku Xwedan Îsa kir, ku gotina Xwedan bi kar anî, Ewî bi navê bav bi kar anî. Min hişt ku navê te ji we re bê naskirin. Xudan Îsa ji bav re got, û ez dikarim eynî vî tiştî bikim û alîkariya yên din bikim da ku zanibin û werin da ku vî navî nas bikin, ev navê xweş. Heger em bangî vî navî dikin ji bo ku hemû êrîşên Îblîs em bisekinîn, tiştê ku Îblîs dike dema ew êrîşî jiyana we dike dibe ku êşekî mezin bê, dibe ku ku Xerabiyeke mezin bo bike, wek mirovê ku Îsa wî şefa kir, ew di nav goran de jiyan derbas dikir û tazî dimeşiya û xwe birîn dikir bi keviran. Ew bi rengekî mezin hatibû tijekirin ji rihê xerab û heta zincîr jî nikarîn ku nikarîbûn goyêgirê bidin. Lê di dema ku dema ku ez xwe bi mafên xwe yê xwedayî bigirim ê ku ji min re hatiye dayîn, di wê dema ku ev zimanê paqij ku ji min re bê û bangî nav bi navê Îsa bikim, ez bi wê berdidim rihên xerab, dijmin nikare ku alî berî min bisekinê. Dildarno, dibe ku astengiyê jiyanê we tije bin ji astengiyê êm pera an bi tişt nedî. Lê di wê dema ku rihê Xudan tê ser we. û dest didê jiyana we yê yê lêv ne paqij bidê we û hûn ê karîbin ku bi navê wî bang kin û hûn berdin hemû tengasiya û her nexweşiya hûn berdin û her êşeke ku hebê hûn ê berdinê hûn ê bibin yek bi Xudan Îsa re. Û wê çi bibê Îblîs ku bikê? Wê vegerê xwe vekeşînê û wê paş de herê ji ber ku wê nikarîbê ku hember we bisekinê. Bi navê Xudan Îsa, rûmet ji bav û kurê wî Îsa Mesîh re. Û bê ku em pê bifikirin ku tu kîjan mirov î, tu dikarê ku dest bi baweriyê bikê. Ji ber ku navê Xudan Îsa li ser nav zêvên te wê serkeftina temametî ji bo bilindahiya Xwedê bidê te. Zebûra 124 an û ev e ew ayeta ku gereke hûn qenc bibîsin. Û ev ayet gereke hûn hûn ezbere bikin û qet hûn di jiyana xwe de naşikin û ê dijmin nikare ku we bixabîne careke din. Hejmara vê ayetê heşt e. Ev e ya ku gotina Xweda ji me re dibêje û ev li esmana hatiye nivîsandin û qet nayê guhertin. Ev e rastî a ya tenê ye li vê derê û tiştê ku ez li vir dibêjim ti girêdana wê bi ola we ve tune ye. Ez ne li vê derê me da ku tiştê qenc bêjim an ez li hember ti olê bisekinim. Ez li vir im ji da ku ez rastiyê ji we re veguhizînim. Qenc bibîsin alîkariya me di navê Xudanê ku erd û esman afirandiye. Lewma xweşewîstno bibînin ku Xudan çi kiriye di nav destê we de di vê demê de. Û heger hûn pê dihesin ku hûn ev şertê hanê ne ê we ne, an ku hûn pê dihesin hûn ne misteheq in, an ti şert ji we re tune ye ku hûn bi Xweda re biaxivin, helbet Îblîs we bi kar anî da ku her tiştê dixwazî hûn bikin. Û ya ji vê zêdetir girîngtir we qaneh kiriye ku hûn hemû derewa û hemû xapandinê bikin. Ji ber ku we dûrî hemû rastiyê kiriye. Dema ji ber ku weke hûn bawer bikin, hûn ê dûrî wî bikevin. Xwedan Îsa got, hûn ê rastiyê zanîbin û wê rastî we azad bike. Lê Xweda, nexwe Xweda hatiye da ku zimana paqij bide we. Alîkariya me di navê Xwedanê ku erd û esman afirandiye. Xwedan kî ye dildarno? Xwedan ew ji sê iqnûma ye, Bav û Kur û Ruhê Pîroz. Qenc bibîsin tiştê ku di Încîla Yûhena de hat, beşa yekê û ayeta yekê di destpêkê de gotin hebû û gotin bi Xwedê re bû û gotin Xwedê bû. Ew di destpêkê de bi Xwedê re bû. Her tişt bi wî hat afirandin û bêyî wî tiştek nehat afirandin. Û ev alîkariya me ye. Em dikarin bibînin bi navê Xwedan Îsa yê ku erd û asman afirandiye. Vî navî bi xwe re bibin her ciyê ku hûn herin. Dema ku hûn xwe bibînin di di rewşeke astengiyê de bibîn, bikenin û ji dil bikenin û bêjin spas ya Xwedan ez ê bi navê Xwedan Îsa bang bikim. Bi vî navî hûn ê hemû hêzên yê xerab hûn ê girê bidin û bi vî navî hûn ê azad bibin ji her nexweşiya ku heye. Alîkariya me tenê ji bi navê Xwedan Îsa tê, ê ku erd û asman xuliqandiye. Dildarno, ev e ew navê ku Dawûd nas kir. Di pirtûka Samûîl ya yekemîn de Culyatê ku gelekî hêzdar bû, Îsraîl tehdîd dikir û qet yek ji wan leşkeran hêza wî tune bû ku li hember vî Culyatî bisekinê. Ne tenê ji ber dirêjbûna wî lê ji ber ku mirovekî hêzdar bû û ew li hember tevan disekinî. Hûn ê ku hêza we tune ye ma hûn ê çi bikin? Ma leşkerekî hêzdar li ba we tune ye ku alîkariya we bike? Werin û li hember min bisekinin heger hûn dikarin ku hûn min bindest bikin. Û dest pê kir hemû leşker wê demê de ku dilerizîn. Dawûd yê xort yê ciwan ew piçûçik bû û ew şivan bû. Dema ku bihîst ku ew van tişta dibêjê, pirsî ma qezenca vî mirovî çi ye ê ku wîna bindest bike? Ma tu dizanî ku qezenc çi ye? Malbata wî qet derîba nadê û malbata wî wê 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 rabê û ew ê qîza yê padîşah wê wê pê re bizewicê û wê bibê zavayê padîşah û berî her tiştî wê ew ê bibê hêzdarê vê welatî û tu dikarê gote ji qirar re bêjê ez ê li hember wî bisekinim. Lê çima Dawûd? Ew dikarîbû ku biryareke wilo wisa bistîne. Ji ber ku got bi Xweda re meşiya. Û Dawûd her tim bi Xweda re bû. Û Dawûd dizanîbû ku çiqasî navê Xwedan Îsa hêzdar e. Û roja din sibehê dema ku bang kirin di boriyan de, Îsraîlî û Filistînî sekinî li hember hevdu û Culyat careke din derket li hember Îsraîliyan sekinî û Îsraîliyan vê carê qet nericifî ji ber ku hêzdarekî wiha bû û Culyat got, Kesek heye wê îro li hember min bisekine û Dawid bazda ji nav leşkeran û sekinî û çûyê wî di destê wî de û çentekî biçûçik pê re bû û ewîna kevir di destê wî de bûn û dema ku yê Filistînî nerî û dît ku zarokeke û xweşik e ew qeherî. Ewna ne wek leşkera dihat xuyakirin û kincê leşkeran jê lê tune bû. Û yê Filistînî ji Dawid re got, Ma qey ez kûçikek im ku te biçû hatiye li hember me bisekinî? Û yê Filistînî lanet lê kir bi xwedayên wî û Filistîn ji Dawid re got, Were cem min, ez ê goştê te bidim teyrikê ezmana kûçikê çolê. Heger Dawûd gotina Xwedê nizanîba, ew ê reviya bane çûba malê. Dayê, dayê min veşîr ez rica dikim. Yek heye li paş min tê. Lê kesek ji zarokên Xwedan nekete werteke wisa de. Kurê Xwedê ew e yê ku îtaeta Xwedan Xwedayê xwe dike û di cenga de Şer dike bi navê Xudan û Xudan ew e ê ku di hemû cengê we de bi ser dikeve. Xudan ew e mêrê her cengekê û di her cenga de bi ser dikeve. Yê ku bi gotina wî bawer nakin ew ê têkevin wertekê de. Çiqas in firsetê ê ku didin ji yê xerab re da ku karî bê wa bindest bike. Qet netirsin û her tim ser bingeha gotina pîroz kar bikin. Û Dawid ji Filistînî re got, Tu bi şûr û rim û mircaqê bi ser min ve tê, lê belê ez bi navê Xwedayê rêzên Îsraîl, Xwedanê artêşan, ê ku te jê qadê dixwest têm ser te. Dildarno, Ev e ew awa ye ku gereke hûn cengê xwe pê şer bikin. Îsraîl li vê derê ew ti dana wê tune ye ku bi Îsraîl a ku îro heye. Ew diaxifê li ser gelê Xwedanê hilbijartî. Dawûd neket cengê ji ber xwe de, lê bi Xwedan re. Ji ber ku dixwest ku Xwedê ew mirovên ku xizmeta wî dikin wa îkram dike, qet ti bi tena xwe nekevin cengekê de. Kitêba Pîroz dibêje ku Xweda hemû gunehên me re kir û nexweşiyên me û da Xudan Îsa û ser me re kir û bi êşekên wî em şefa bûn. Û ev nexweşî gereke herê ji ber ku ez bi navê Xudan Îsa şefa bûm. Ma hûn li hember astengiyeke pera disekinin an astengiyeke laşî an rawanî? Filipî beşa 19 û ayeta çara dibêjê, Û Xwedayê min hemû pêwistiya we tije dike bi dewlemendiya wî bilindahiya Xudan Îsa de. Çiqas pêwistiya we hebe dildarno, sozek di Kitêba Pîroz de heye ji we re. Û Dawûd gotina xwe berdewam kir dema ku gotin xwest û bi alîkariya Xwedan û dest bi pêxembertiyê kir. Dê îroj Xwedan te bide destê min û ez ê li te bixim û serê te ji gewda te biqetînim û ez ê laşên artêşên Filistîniya bidim çivîkên ezmanan û cenawerên erdê û dê hemû cîhan pê bizanibe ku Îsraîl de di Îsraîlê de Xwedê heye. Xweda bangî me kir da ku em her rewşa li hewîrdora xwe biguherîn. Ne ji nişka de Xweda dilê we şiyar dike. Hûn di we demeke dirêj de hûn razayî bûn û dijmin gelekî we êşand. Lewma jiyana xwe diyarî Xweda bikin û awayê qenc bistînin. Ez ê xizmeta Xweda bikim. Ez ê vî Xwedayî xizmeta wî bikim û jiyana we di wê demê de yê bi temametî bê guhertin. Ev e ew dema qenc, emîn. Ez dixwazim anha duayekê ji hemû kesê ê ku êşekên wa hene bibêjim. Hemû ê ku êş hene di serê wa de û di sukra wana de. Ji min re dibêjin, Ez qet nerazam, ev êşa hanê heye. Êş heye di vir de û di wir de ye, ez bi êşê dihesim û ez gelekî xemgîn im. Çiqas in ê ku êşa wa heye îro? Ez dixwazim ku bi we re dua bikim dildarin û destê xwe bilind bikin, bi navê Xwedan Îsa bisekinin. Hejmareke mezin heye ji xelkê û ew tev de ê ku li malê ne eyn wî tiştî bikin. Xwedê ew ê ku ez xebata wî dikim, ew li wê derê di malê we de jî. Û ev Xudan wê anha di we de kar bike, wê jiyana we pîroz bike eyn di vê demê de. Dildarno, we name bihîst. Alîkariya me tenê em dibînin di ne li vê derê di nav destê bijîşk Suarez de û ne di destê kesekî din de. Bisekinin ji alîkariya xwestina alîkariya ji kesekî din. Tenê yê ku dikarê vî tiştî bike tenê Xudan Îsayê Nisretê û got Ruhê Xudan li ser me ye û lew ji ber vê yekê em min mesih kir da ku ez dîlan azad bikim û min şand da ku ez yên bindest azad bikim. Ev ê ku yê bike. Alîkariya we hûn dikarin bi navê Xudan Îsa bibînin. Xwedê wê mucîzeta di jiyana we de çêbike. Nexa me ku ola we çi bê. Ez ne li vir im da ku ez li hember olan bisekinim û an ji bo tu ola biaxifim. Ez li vir im da ku ez we fêr bikim maf çi ye. Xudan yê we azad bike di vê demê de. Bavê min. Ez li vir disekinim di hebûna te de û ez dixwazim te spas bikim. Te spas bikim ji bo vê nameya ku te min da min îro. Ronî kir her rewanekî ku heye û rêka wa ronî kir. Ez baweriya xwe bi ya baweriya wan mirova de vê demê de dikim yek û el vir im ji bo alîkariya wa ku azad bibin ji hemû hêzên yê xerab. Ji hemû hêzên dojehê ê ku wa bindest kiribû li kîjan cîha golê bûn. Gotina te ya Xwedan. Xwedan Îsa hemû êşekên me ra kir. Nivîsandiye ku gotina te me paqij kiriye. Te lêvên paqij da me da gomkarî bin bi navê Xwedan bang bikin. Lewma anha hey bavo, ew hêza ku te daye min ez ê kar bikim anha û ew pîroziyên min ez ê Pê bi kar bînim û baweriya xwe bi baweriya wan ve bikim yek û ez ewle me ku tê mucîzeta çêbikê bi navê Xudan Îsa û bi vê demê de ez ber didim hemû rihên xerab, ez ber didim hemû nexweşiya, ez ber didim hemû tiştê ê bindestiyê ê xerab ê ku rihên van mirova bindest dikir û emir didim hemû rihên xeraban ku anha hûn derkevin. Hûn hûn bişkihin û hûn vekişin. Tu yê ku te hişt ku ew pê bihesin di hemû di bedena xwe de ku tişt çêdibin. Hey rihên xerab anha herin bi navê Xudan Îsa. Dûr kevin ji hemû endama bi navê Xudan Îsa. Dûr kevin anha. Êşa xwe bibin û dûr kevin anha bi navê Xudan Îsa herin. Li wê derê gelek hene ê ku Şefa bûn dildarno. Lewma bawer bikin berdewam bikin tê de û Xwedan dê di jiyana we de kar bike. Deste xwe bilind bikin bi navê Xwedan Îsa da ku hûn spasiya wî bikin. Ez rica dikim anha pirs kin. Bijîşk Suarez, Em ê çawa karibin şagirta ji Îsa re çêkin? Qet hewl nedin ku hûn şagirtan bi xwe çêbikin. Ez min nedixwest ku ez rêberê tu kesî bim. Îsa got, Mirovek tenê heye ku bavê te ye. Heger kesek hebe dibêje ku ez bavê te me an dayika te me û ew ne dayik û bavê te ne, di bi awayekî xwezayî lê ew rêberiya te kirin ku te Îsa Îsa nas bike, xwe dûrî vî tiştî bikin, bavekî me tenê heye, Xudan bavê me ye. Ne gerek e ku hûn bangî kesekî bikin ku dê û bavê we bê. Tenê meriv tenê dê û bavê we yî xwezayî û gerek e hûn rêzê ji we re bigirin. Gerek e hûn hurmetê ji we re bikin, ev yek ji wesiyetên deh e. Ez bi xebatkaran re diaxivim. Gerek e em şagirtan çêbikin bi navgêniya qebûlkirina Xudan Îsa û tiştekî dî pîroztir ji vê tiştê ne. Wexta ku em bibînin zarokên me bawer dikin û xizmeta Xudan dikin, ne xem e ku çi êş hebê, Xwedê ew her tim hazir e ku dest bidê yên ku li vir in an yê ku li me temaşe dikin. Bavê min, ez dua dikim ji te re bi navê Xudan Îsa. Ez li vir im da ku wan mirovan pîroz bikim, yê ku dua dikin. Û yê ku bi me re dua dikin û ya Xwedan ez li vir im da ku ez pîroziya te diyar bikim. Bavê min karên te qet bin naşkihin ji ber ku dema em tên da ku em rastiyê nas bikin, rastiyê me azad bike. Ez baweriya xwe bi baweriyan wî mirovî re dikim yek ê ku astengiya wî heye, astengiyeke mezin û vê astengî gerek e ev astengî anha di vê demê de gerek herê bi navê Xwedan Îsa.